Piştî 67 santîmetran hatiye xwar û karkirin di projê pira xanî de hatiye ragirtin, heyama şeş mehan e lijneyek hatiye pêkînan û heta niha lijnê biryareka êklaker nedaye, dîzayner yan jî kompaniya cêbecêkar xemsar bûye. Pira xanî li naverasta bajêrê Zaxo bi dirêjaya 60 metran li ser rîbarê Xavîrî dihête dirustkirin. Temamnekirina wê Zaxo kiriye du mîhwer û hatinûçûna welatiyan jî bi zehmettir kiriye û du parêzeran jî mîna welatî li dadgeha Zaxo skala tomar kirine. Da ku kesanê bûne bûne egerê bi hedirdana samanê giştî û ziyan gihandine bi xelkê Zaxo zîtirîn dem zîtirîn dem li dîf yasayê bihêne sizadan. Ziyana Zaxo ketî sebebî vê vê piraxanî û xemsarî hatî kirinê yekî hez ku dijmin derbekê deynin me. Serokê Şaraniya Zaxo jî aşkira kir, li demê beşdarîkirina Mesûd Barzanî ku ji 19 ava sala borî ve xwendinên cuda bo postê wî têne kirin, di ahenga derçûna 201 efserên kiç li Akademiya Leşkeriya Zaxo, Barzanî seredana pira xanî kir û ferman da bi zûtirîn dem pêngavên çareserkirinê bihêne avêtin. Pirsa Serhindê kiribî ku Hakim Qeyser e. Piştî çavpêkirina wê taybet li gel cenabê Serokî li bîlayeta Heyvasê bûye, behsî pira xanî kiribiye û soz dabiye gotibiye wek dema ez bême Zaxo ez dê seredana pirê kim û bilfiil dema hatiye Zaxo seredana pirê kir cenabê bi xwe şexsî û rastî gelek dilgiran bî û gelek aciz bî û li wêrê her host cenabê wî her li wêrê emir da got ferman da got ez her nûke dibêjim divêt ev pire bi çi renga nesekinit û babetê arasteyî dadgehê bikin layenê kemterxem bila dadgehe diyar kitin bes e yanî divêt hawlatî zîtirîn dem ser vê pirê bên û biçin. Têçûyê pira xanî nêzîkî 10 milyon dolara ye û li ser budcê petro dolar dihête çêkirin û bi şêwazê kivanî û bêding hatiye dîzaynkirin. 80% temam bûye lê li demê girêdana kêbilan layekê pirê bi 68 santîmetran û layekî dî bi 47 santîmetran daketiye. Serokê Şaraniya Zaxo xuya dike kompaniya dîzayner û kompaniya bicîkar jî xomalî ne û her duyan taybetmendî di vî warî danîne û di niha da sê kompaniyên rawêjkarî raportên xwe pêşkêşî parêzgeha Duhokê dikin û ji Barzanî ra jî ragihandine piştî pêrabûnên kargîrî û endazyarî renge du yan sê mehan da arîşeya pira xanî bihête çareserkirin û welatî jî êdî baca xemsariya nedin. Pira xanî di niha da di nava welatiyan da bi pira metatî dihête naskirin û li cihê pira asinî ya ku di nava welatiyan da bi pira textexok dihate naskirin dihête çêkirin. Beşeka welatiyan dibêjin xwezîkên textexokê. Faruk Ömer NRT Zaxo.